Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî firinek li bajarê Efrînê li Rojavayê Kurdistanê vekir. Ew firin wê rojane nan bê beramber, bê pere bide nêzîkî 4000 malbatan li nava bajarê Efrînê û gundewarên wê ku ziyana erdheja şeşê meha Şibatê dîtine. Li gorî berpirsên dezgehê, ew firin rojane wê çar ton ard bike nan û bi alîkariya Encûmena Sivîl ya bajêr wê wî nanî li ser xelkê Efrînê belav bike. Rewac Hecî, berpirsê alîkariyên Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ji bo Efrînê, ji Rûdawê re got, Vekirina firinê yek ji projeyên dezgehê bû li Efrînê, wê di rojên bê de projeyên hîn mezintir çêbikin. Bêguman welatiyên Efrînê jî di van rojên nexweş de bi vekirina vê firinê gelekî kêfxweş in. Firina Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li navenda bajarê Efrînê hate vekirin. Ev firin wê rojane û ji bo dema sê mehan nan bê beramber bide nêzîka 4000 malbatên bajarê Efrînê û gundewarên wê yên ku ziyan ji erdheja şeşê Sibatê dîtine. Ev firin wê rojane 48 hezar nanî berhem bîne û bi alîkariya Encûmena Sivîl a Bajêr li ser xelkê were belavkirin. Li nava bajarê Efrînê ne ev ro projeyê dabeşkirina nanê mecanî bo 3700 aîlan me dest pê kiriye di rêka Meclisa Efrînê de ku em bişên xizmeta vî xelkî bikin. Rojane çar tonên arî em dikin nan ku 46 hezar nana lê derdikevî di rêka her aîlekê reftekî bêhnî ku 12 nan tê de hene. Hêvîdar in em bişên xizmeta vî xelkî bikin. Ev jî yek li meşrûeyên me û dê berdewam bîtin di rojên bê de û meşrûeyên mezintir jî di ber destê me de hene. Nêzîka 2000 repte nan wê li nava bajarê Efrînê bê dayîn. Xelk bi vekirina wê firinê û belavkirina nan keyfxweş in. Em muhtac in anê em spasa vê ew ê xeyriyê dikin Mesûd Barzanî saeta we xweş erê wele vê alikariya pir rind e ji milet re û saeta we hezar hezar car xweş em pê kêfxweş in. Nêzîka 2000 repte nan jî wê bi otomobîlên taybet ji bo gundewarên Efrînê bên şandin û ji aliyê karmendên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve li ser xelkê bên belavkirin. Bimînin xweş, ji vê bilindtir bibin, ji vê rindtir bibin û di ser serî me ne. Malê me zînzal çêbî bê derec ketin û siqîf jî ketiye wê xoyntê. O mal hana û çîçik malê me seqet bî elhamdulillah ji Xwedê re. Ji roja dehê meha borî ve û heta niha Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî 50 kamyonên alîkariyên mirovî derbasî herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê kirine û bi ser xelkê wê de belav kirine.